Di çarçoveya amadekariyên Cejna Newrozê ya ku Kurd salane di 21 Adarê de pîroz dikin, li kampa Gewrigoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê, Koma Narîn berdewam e bi perwerde û rahînana xwe ser stran û dîlanên filklorî. Ez endamek ji endamê Koma Narîn im. Em penaberên Rojavayên Kurdistanê ne. Em li kempa Gewregoskê nû ne. Bi rastî em beşê sereke ne li vê kempê. Em bi vî karê xwe em dixwazin hîfazê ser kertol û folklorê Kurdî bikin. Çi li vir bê û çi li her çar parçeyê Kurdistanê bê û. Koma Narîn li Gewrigoskê ji 45 kesên xwebexş pêk tê û li ser gelek beşan hatine dabeşkirin. Endamê Koma Narîn li kampa Gewrigoskê bi ser rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye ve 2014 de di meha yeka dua de hatiye damezrandin. Ji teqrîben 40 endama tê amadekirin, 18 kes yê mezin in, 14 yê endamê biçûçik in, heft yê beşê mosîqa ne. Ev karekî kurdayetî ye ji bo resen û folklorê me yê kurdî em ji bîr nekin. Ez koma Narîn komeke kevna sala 1979 de hatiye esas çêkirin û ez tê de endam bûm sala notî de ez tê de kar kir heta sala 2002 û.